Berî radestkirina bajarê Efrînê, çekdarên YPG'ê yên bi ser PYD'ê ve mîn û bombe li ser cade û di nav tax û mal û milkên xelkê Efrînê de çandin û piraniya qurbaniyên wan mayîna jî xelkê Efrînê bi xwe bûn. Niha jî heman ezmûn û bi awayekî eşkere û pêşçav wekû berdewamî ji projeyê PYD'ê di koçberkirina Kurdan de ji deverên wan û guhertina dîmografiya devera Kurdî û dirustkirina şerekî neyeksan li deverê. Çekdarên YPG'ê yên bi ser PYD'ê ve dest bi hilmeteke çandina mîn û bomban li pêş dergeh û navmalan û li dibistana El Gafiqî û cadeyên bajarê Serêkaniyê kiriye. Bi taybet jî Cadeya Azadî weke pêşekiyekê ji bo radestkirina bajar ji bo Tirkiyê. Her li gorî ku çalakvanan belav kiriye, YPG mîn li Cadeya Kornîş di nava daran û stûnê kehrebê de û nêzîkî dergehê Xestexaneya Niştîmaniya Roj û dergehê Parka Sîrob û li pêşnavenda Sêntera Rewşenbîrî ya Bajêr û li teniştiyaneya Werzişê û Dibistana Îbn Xeldûn jî çandiye. Ev in ew mayîn, heman mayînê ku Efrîn wêran kirin û riya vegerê li pêş derbiderên Efrînê girt ku PYD'ê bi hemû awayan banga nevegerê dikirin ku wan bi xwe dizanî wan çi bi serê Efrîniyan kiriye û ji eşkerebûna projê xwe ditirsiyan. Ev bûn ew mayîn ku hiştin mal û milkên Efrîniyan ji talanker û dizên grûpên çekdar re bimînin. Sînaryoya mayînan li Serêkaniyê dest pê dike berî ku şer dest pê bike, lê agahî bi durustî li ber dest nînin mayînên ku li Efrînê hatibûn çandin kîjan demê hatibûn çandin. Ji ber ku PYD'ê Efrîn kiribû devereke dorpêçkirî û rê li pêş ragihandinê û çalakvanan girtibû, li pêş zanîna her zanyariyekê derbarî wê devera komîna devera Cizîrê niha di egera şerekî giran de bû. Mîna sînaryoya kolana tonelan an ku xendeqan li Efrînê heman sînaryo li Cizîrê dubare dibe. Çandina mayînan jî her dubarekirineke ji sînaryoya Efrînê re lê niha wêne zelal û eşkere dibe. Dîrok nayê jibîrkirin ku berî vekêşana PYD'ê ji Efrînê, malbatek ku ji mêr û jinekê pêk dihat di encama teqîna mayîneke çandî de li ser riya gundê xwe li meydankê jiyana xwe ji dest dan. Ew jî endezyar Bengîn endamê Komîta Herêmî ya Partiya Dîmoqrata Kurdistan Sûriya bû û hevjîna wî. Piştre û li gel vekêşana PYD'ê, PYD'ê zincîreke teqîna mayînên çandî dest pê kir ku li navçeya Şiyê li gundê Qermîtliq di encama teqîna mayînekê de kalekî temen 70 salî jiyana xwe ji dest da. Li gundê Qeregolê jî mêrekî di encama teqîna mayînekê de jiyana xwe ji dest da. Her wiha li navenda bajarê Efrînê jî hejmarek mayînên çandî teqiyan û taxek bi temamî rûxiya ku di encam de bi dehan welatî şehîd bûn û birîndar jî hebûn. Li taxa Mehmûdiyê di heman encamê de hejmarek welatî birîndar bûn. Li taxa Eşrefiyê jî malbatek bi temamî dema ku ji penaberiyê vedigeriyan mayînek di nav mala wan de teqiya û malbatek ji heşt kesan pêk dihat jiyana xwe ji dest dan. Li gundê Qêsim ciwanekî sîh salî ku ji derbideriyê vedigeriya mala xwe di egera teqîna mayînekê de jiyana xwe ji dest da ku ew mayîn di bin lingê wî de teqiya. Di pêncê heyva sê de û ji ber teqîna mayîneke çandî ku ji aliyê çekdarên YPG'ê ve hatibû çandin li nêzîkî gundê Firêriyê sê derbideran jiyana xwe ji dest da û heştê dî birîndar bûn. Di heftê heyva sê de û du sivîlan jiyana xwe ji dest da û çarên dî birîndar bûn û di encama teqîna mayîneke çandî de ji aliyê çekdarên YPG'ê ve li bajarokê Meydankê. Di 13 heyva sê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da û çarên dî birîndar bûn di encama teqîna mayîneke çandî de ji paşmayên çekdarên YPG'ê li gundê Be'dêna. Di 18 heyva sê de çar sivîlan jiyana xwe ji dest dan di encama teqîna mayîneke çandî de, her wiha şeş sivîlên dî jiyana xwe ji dest dan li navenda Efrînê ji ber mayînên çandî yên çekdarên PYD'ê. Teqîna mayînên paşmayên çekdarên PYD'ê li Efrînê ta demek dirêj berdewam bû û ew mayîn tenê li cihê kombûna sivîlan diteqiyan û ew yek dibû cihê matmayînê lê ya diyar û eşkere dibe niha û piştî cudabûnên ku di nav çekdarên PYD'ê de durist dibin ku mîna ku planê tonelan hatin radestkirin ji bo Tirkiyê plana mayînan jî hatibû firotin bi heman awayî serbarê hebûna alavên eşkerekirina mayînan di destê grûpên çekdar de û nebûna wan di destê welatiyan de. Niha jî welatiyên deverên sînorî yên Rojavayê Kurdistanê bi Bakurê Kurdistanê ve dest bi koçbarkirinê kirine û yên mane jî di tirsê de jiyana xwe derbas dikin. Ji egera şerekî ku PYD'ê defa hewarê lê dide bi kolandina xendiqan her wiha bi çandina mayînan ku ta niha welatiyan tu hişyarî derbarê hebûna mayînên çandî li nav tax û cadeyên xwe de nînin. Ji ber ku PYD'ê nebixeme ew welatî li jiyanê bimînin yan jî jiyana xwe radest bikin. Şêrîn Kîlo.